kêleka xwe. Ewî ji me re lavayî dikir ku em wî bi tenê nehêlin. Ew bihara ku tê de şev hate kuştin ser textê şevbêrka me û me nedizanî em çi bi termê wî bikin lê belê heyvê ew di nav ronahiya xwe de veşart. Û em hiştin ku em pêxwas bimeşin. Em bermahiyên ronahiya kuştî kom dikin di zembîlên temenê koçber de. Me bi tirsake giran dest pê kir, tirsake ku dişibe odeyekê bê paçe, bê ba û bê şev, paşê ji nişka ve. Di dîwarê bêdengiyê de birîneke piçûk vebû, ji wir spiyahiya rojê ya xemgîn herikî. Îcar me xisletên xwe dîtin di neynikên me toqiyê de. Em ji siya xwe direviyan. Û tiştekî ku dişibe pêxwasê di nav firehiyê de dibiriqe. Pêxwas vegeriya ewr. Û ewr guregurî kir bû baran û baran vegeriya gîtarake çingî. Çingenî. Kulban û pacan dixîne û di damarên me de dixîre. Derkevin. Girtîgehê dî besî matmayîna we nake. Îcar em derketin, hespên giyan li pêşa me me bezîn, bê sîwaneke ku me bipêçe, bê pêlaveke ku me bide girtin û bê tirsake ku me bişikîne. Wekî ku ev barana kevneşopî navên me nas dike, ji dayikên me zêdetir. Wekî ku kolan du mil in ku li me bend in û wekî ku tevahiya cîhanê pêlavên xwe girê didan di tarîtiyê de, li bendê bû ji bo vê gavê da ku bi me re dest bi bazdanê bike. Ey hevala min! Tu ji vê mîhrîcana serî hildêr derneketî û te ronahiyên di xwîna min de nemirandin. Te perde xapandina li ser vê dînatiyê ranekir û te kursiyên giyan vala nehiştin. Tu heyveke tenê bûyî di cîhanekê de ku hemû niştecihên wê kor in û kenê te. Ax ji kenê te re! Bi tenê bêhna xwe distîne di pişika tarîtiyê de. Û ez, ez gardiyanê dilsozê vî kenî me. Û bila ev cîhan di xeyala xwe de bimeşe ev hespê qels kulahiya xwe dajo û li pey wî hera be. Kayeyên vala di koriya xwe de guman dike ku ew rêberiya karwanê qiralikan dike. Bihêle ew bige mariya xwe serbilind be, çimkî ne tişteke ji bilî gaveke yekcarî. Hetanî ku agirê me yê serdest hemû pûş û palika wî bixwe û bayê xweliyê wî yê rawestayî rake û piştî ku bayê xweliyê wî yê rawestayî rake. Em ê bi hev re li ser kavilên şanoyên kevnar rabin. Em toz û axa şer û tirsê ji kincên xwe werkinin û li jor binêrin. Em ê piştî îro ne pêxwas bin û em ê ronahiya kuştî di zembîlên temen de kom nekin. Ji ber ku roja ku ji zikê dînatiya me çêbûye, wê wekî jineke evîndar li pey me bimeşe. Ey hevala min! Ew zarokê ku xwe bi kincê dayika xwe digirt mezin bû û bûye rêberê karwanên ronahiya rastîn di cîhanekê de ku di dawiyê de hîn bû çawa kenê te bibîne.